Dem baş evalım. Baş. Derseme yiro. Yani mücarame. Emeli xabata mali binerin. Haftaya çuyma xabata mali da bu. Bekarani nazimin. Evci mücareke. Pişle emi ünite do derbasi kar u pişe bibin. Xabata mali ve çekir. Eri. Ke çenekiriye? Te çenekir. Başa. Emi na pevra çekin. Emi binerin ka çavaya. Xabata li ser peyvan dibêjin li gorî wêneyan xaçepirsê dagrin. Ve xaçepirs dagirt. Eri. Kî dikare ji mir bixwîne? Heval birayîm keremke. Eri. Yek rastkeş. Belê. Dito. Dudu lenusk. Belê. Sisi demjimar. Çar pırtuk. Pênc pênûstank. Şeş sarname. Heft jêber. Sisê dîsa bixwîne? Sisi demjimar. Kî rast bêje? Demjimêr. Dem ji mêr. Eh. Ji jmartinê tê. Demê dijmêre. Baş e. Evet. Ve teva wesa çekiliye? Tamam. Baş e berivan. Tu jî dikarî cem xwe dagirî ji kerema xwe re? Li gorî heval xwendiye? Eger zahmet nebe. Nêçîra peyv û komepeyvan hebû di wê derê de. Kî dikare bixwîne ve çend peyv dîtin? Yazdı. Yazde. Baş e. Kî dikare bixwîne? Evîn dikarî bixwînî? Ka bixwîne? Nevî tu bixwîn, nevî bila rûkem bixwîne. Dudu, pırtuk, sisi, rojbaş, çar mase, pênc lênûsk, şeş xwendekar, Rûkem? heft mamoste, heşt qilspî, Çi? qilspî, Kilspî. Evet, kilspî. qilspî, Rastla. na jêbir, de spas, yonzde şeş. Başı. Tamam. Evvela teva çekirin ha? Tamam başı. Ve demeyem derbas dikin. Na bikarani na zimin heye. Mijara ku haftaya bori mediti bu. Livedere ba avaya ki jibo ku hem bikaribin zimanê xwe li nivîsa Kurdî vekin. Ya jî li vegotuna Kurdî vekin. Livedere hin diyalog hatine çekirin. Em ê vana çi bikin? Em ê bixwînin û dibere em ê dagirin. Baş e? 1, 2, 3, 4, 5 hene. 1, 2, 3, 4, 5. Em ji masayeke min dest pê bikin. Heval Hasan û heval Aviyan. Cihên vala dagirin. Hem bixwînin û hem dagirin û hem pêre bimeşin. Rojbaş, navê min Pervîn e. Navê te çi ye? Navê min Pelîn e. Pelin, tu ji ku derê yî? Ez ji Mêrdînê me. Lê tu? Ez ji Çewlîkê me. Ez jî nasînate kêfxweş bûm. Ez jî. Ne bu? Pelin û Pervîn dîsa ji nûvre êdawî çi dibêje? Ez Ez jî. bi nasînate kêfxweş bûm. Erê. B çênabe gerek dibû da çekek cî bigire da çeka bi. Ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Ez bi hatina te kêfxweş bûm. Ez bi dîtina te kêfxweş bûm. Baş e? Perîxan û berîvan Êvar baş, Êvar baş pelşîn, tu çawa yî? ez başım, tu çawa yî? Ez jî başim. Sise dom dikin devam bike. belê hevokên her du koman yên ku hev temam dikin bigihînin hev. Yek rojbaş zaten mînak heye D ye ev jî rojbaş Belê. didi navê te çi ye? Navê min Sernaz e. Belê. Sise ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Ez jî B. Sise B ye. Çar tu çawa yî? C. Ez başım. 5 A dimênî tu ji ku derê yî? A. Ez jî Rihayê me. Baş e. Çar cihên vala dagirin. Cihên vala dagirin. Ev kî ye? Ev lezgîn e. Tu çawa yî? Ez başim.
Tu azadî? Belê, ez azadim. Ew kî ye? Ew berîvan e. Ew rizgar e? Na, ew ne rizgar e. Ew kî ne? Ew evîn û şervan e. Tego kine an tego kiye. Tego kine. Başı. Başı. Ve teva var çekriye ne var ya? Tamam. Evinu ruken cien vala dagrin. Cihen vala dagrin. Ev çiye? Ev maseye. Ev çiye? Ev lenuske. Ev çine? Ev penusun. Ruken bila ev ne davi zelal jdevit ederkebe. Ev çi ne? Ev çine? Çi ne? Çine? Çi ne? Çine? Ez birim. Şaştı birisi mi antu şaştı birisi? Çine? Çi ne? Çine? Beton vuruyordu. Ne lehevsa? Ev çine? Çine? Ez çi ne fêr dikirim? Çine? Çine? Ödemi pırskirek dugu hemi de heye. Çine? Ha. Devam bike. Ev ne? Ev pirtokin. Ev ye. Ev penuse. Başı. Şeş. Pirsên bersivên li jêr binivîsînin. Navê te çi ye? Navê min Berzan e. Tu kî yî? Ez berdanim. Tu ji ku derê yî? Ez ji Wanê me. Başı. Via. Lezgin ji ku derê ye? Lezgin ji Amedê ye. Ew çi ye? Ew mizgeft e. Ev çi ye? Ev lênûsk e. Başı. Hasan. Hûn ji ki dere ne? Em ji Mêrdînê ne. Ev kî ye? Ev lezgîn e. Ev çi ye? Ev gulbîn e. Ev çi ne? Ev pirtûkin. Başı. Haftemin. Heftemin cên wala bi an jî yê dagrin. Rojda. Navê min Rojda ye. Navê min Cindî ye. Navê min Diler e. Navê min Berfîn e. Navê min Besna ye. Navê min Delal e. Başı. Hevalên davî cihên vala dagrin. Yek ez nexweşim. Tu nexweşî. Ev nexweş e. Em nexweşin. Hûn nexweşin. Ev nexweşin. Başı. İbrahim. Ne cihên vala dagirin. Ez gundî me. Tu gundî yî. Ew gundî ye. Em gundî ne. Hûn gundî ne. Ew gundî ne. Em hemû gundî ne. Başı. Tamam, pir başı. Em bi vîya wî dikêjin dawiya ünîteyekê ji bo ku em beriya em derbasî ünîteya duhemî bibin, divê ez zanibim ka ev ünîteya ku derbas bûye tê gihîştin çê bûye çê nebûye. Ji bo wêna min tiştek amade kiriye, em hinekî li ser bixebitin. Cot gerek rûnên. Heval Ibrahim tu dikarî derbasî cem heval Azîz bibî ji kerema xwe re. Tamam. Buwe hardiya yek. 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 Nevi vala bikin. Deynin nevi. Dekake godarî bikin. Heval dema ku kaba xwe davêjin gerek dibere bijmêrin jî. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bijmêrin û bijmartinê gihîştin külerê hevalek ji yê din dipirse. Mînak ez bêjim li vir min avêt 1, 2, 3 hat. Ez bi xwe bersivê nadim. Ez pirs kim ez bêjim tu çend salî ye. Ew jî bersivê didît bêje ez ev qet salî me. Baş e? Tamam. Şeş. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tu dipirsinizin. Du dipirsin. Navê diya te çi ye? Navê diya min Sunayê. 1, 2, 3, 4, 5. Navê diya te çi ye? Navê diya min em e. Em e. Bile. Navê te çi ye? Nayê jem. Navê bavê te çi ye? Navê bavê min Eşref e. Rast. Şaret te çi ye? Evet, neyse carekî din enîse. Yek, du, sê, çar, pênc. Yek, du, sê, çar, pênc. Cinavkên kesaneyên xwerû bêje. Es, Erê, tu, erê, ev, belê, em, em, hûn, ev. ev. Her bir şey işte. Bavê te çend salî Bavê min 8 salî ye. Yek, du, sê, çar, pênc. Cinavkên tawandî bêje. Min wan Tê, min te wan wî, wî wan. me we wan me we wan Ha, tam tabii. sê çar pênc şeş. Navê apê te çi ye? Navê apê min yek Aliye, yek jî Seyid Meraşê min, Gulgumê min. Navê apê min Sebriye. Navê apê min Sebriye. Şeş. Çend birayên te hene? Du birayên min hene. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Navê tiştê li Me, Me, ve, ve, wan. van. Her bir işte. Nusene, Lenuskene, Guldanike, Gulhe, Kavhe, Kavze, Listike, Kurtukene, Hamısını xelas kir. Se. باشه اگر و خلاص کرده اول و قدانت tamam باشه مال و tamam ka هفته کنه کم کم بیدم فرا دینه فرا کنه جیب خط فربه تحمل کم کرن باش مال تابه tamam Evvelem dest bir üniteye ke nû dikin. Mijara me kar û pîşeyê evvel birayîm tu dikarî werî ciyê xweşkerema xwe re? Kar û pîşe. Kî dikarî ji min re bêje kar çi ye û pîşe çi ye? Kî dikarî bêje? Yani demaz dibêjim kar û pîşe çi tê giştin, çi tê fêm kirin? Eva Hasan. Ev mirovek işekdeki, xebatêkideki kara. Kare. Ev yek çi xebatî dik yani. Çi meslek cenc dibêjin, ew jî pîşe. Pîşe. Erê. Baş. Ez war dizanim, nizanim. Navê karê ku dike dibe pîşe. Pîşeyê wî. Ya jî pîşeyê wê. Baş e. Tamam. Em wisa bipirsin berî wan bikevin mijarê. Mînak heval birayîm tu çi karî dikî? Karê transport edikim onu. Karê transport etke. Vê demê transport vanî dibe pîşeyê te. Baş e. Heval evîn tu çi karî dikî? Ez wergeriyê dikim. Wergerî. Wergervan. Hani. Tu wergerê dikî, karê werger pîşeyê tu wergervanî ya jî wergerî. Em dibêjin werger. Van em pê ve nake ji ber ku ger pê ve ye. Werger bixwe tê wê wateyê. Rûken Ez xwendekarim. xwendekarî. Erê. Xwendekarî pîşeyê te ye yani ew jî ew û xwendekar kareke tu karê xwendinê dikî. Baş e. Pêwîst ke em hemiya pirskin yan hat fêm kirin. Hat fêm kirin ne were baş e.
Ve demi li vê derê beriya ku dest bi kar û pîşe bike dixwaze hejmara bide nasandin li gorî ünîte duemîn. Em ji bo hejmara destpêkê bidane ka kî çi qesî dizane hejmaran bijmerî ya jî nas bike. Em ji te destpê bikin heval birayîn. Tu bêje yek û yê din wisa devam bikin. Yek, Yek. Du. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Heft, heşt. Ne. De. heta deha em dizanin wisa xuya dike. Ne var heye? Baş e. Em hejmar ji bo çi ji me re lazim in? Mînak demê ku em bixwazin li saetê binerin. Ne var heye? Hejmar lazim in ji me re. Em dibêjin saet yeke, du doye, sêye, çare, pênce, şeşe li gorî wêna. Dema em temenê yekî pirskin ya jî yekê bipirsin. Dîsa mînak viyan tu çend salî? Ez 20 salî me. Hejmara 20 ji me re lazim bû ji bo ku em temenê viyan zanibin. Hevala berivan tu çend salî? Ez 25 salî me. 25. Ew jî hejmareke ji me re lazim e. Evîn tu? Ez 22 salî me. 22. Ew jî hejmareke. Ev hejmar ji me re lazim in. Ji bo wê em na hinekî hejmara fêr bibin. Li vir hejmar hene, hevalek dikare bixwîne. Kî dikare bixwîne? Kî? Tu bixwîne, tamam, bixwîne. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, duwazdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, hevdeh, hejdeh, nozdeh, bîst, bîst û yek, bîst û du. Baş e. Çil, pêncî, şêst, heftê, heştê, nod, sed. Baş e. Heval heta çendê dizanin bijmêrin ya jî dikarin bijmêrin? Zor da zor. Heta dawî. Hatta ben karıyım. Heta dikarin yani. Li kîjan herêmê ji 10 heta 20 cuda tê gotin. Li ceme dibêjin dev yek, dev du, dev sê, dev çar. Wekî din Perîxan? Semsûrê jî. Wekî din Yani Serhat nevi nevi. Anatolya navî jî. Ev nabêjin em dibêjin. Gundê me cuda ye. Anatolya navîn du gundê cuda cuda ne? Gelek gund. Gundek dibêjî, gundek nabêjî. Erê. Baş e. Lê em wekî li gorî rêzimanê kurmancî em ê çawa fêr bibin wekî viyan xwend 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Em ê werê fêr bibin. û zaroka jî werê bidin fêrkirin. Baş e? Tamam. Em na derbasî hîndariyê bibin. Li ser hejmara hinek hîndarî heye. Heval dikarin ayek emîn navên hejmaran li hemberî wana binivîsin. Yek destpêkê wana bixwînin pişt re dagirin. Mînak li wir gotiye 23, 35, 47, 48. Wana pev re bixwînin yani ji xwe re bixwînin û dagirin. Tu jî bikin. Tirsek min heye. Bêje. Li vir de mesela ji 10 pê de mesela di rakam henin vana gelo gava Kurdî de tên nivîsandin bevdûr e tên nivîsandin yan jî cuda tên nivîsandin. Karin beyaz helal. Ya 21, 22. Em pev re jî dinivîsînin. Li vê Pirtûkê cuda hatiye nivîsandin û dikarin cuda jî binivîsin. Lê bi gelemperî em pev re dinivîsînin. Di Pirtûkê de jî 15, 14 û ya hev hatî nivîsandin. Eriya û pev hatin nivîsandin rast e. Piştî 20 şev kirin. Yani hejmara mînak 21 jî em pev re dinivîsînin. 22 jî em pev re dinivîsînin. Pirtûkê de wisa nivîsandinê em tiştekî nabêjin. Baş e? Tu dikarî pev re jî binivîsî, cuda jî binivîsî. Kî dikarî bixwîne? Em Selhedîn dest pê bikin vê carî ji dawî were. Navên hejmaran li hemberî wan binivîsîn. Yek 23, du 35, sê 47, çar 48. İbrahim? Pênc, sih û neh,
شش هفتی و شش هشت هفت پنج و سه هشت نود و شش Evin. Ne 602 de 81 11 7 12 15 Cihên vala li gorî rêzê dagrin. Hevalek dikare hem bixwîne hem dagre. Sêsê diçe, sêsê. Karî heval birayim? Tu karî? Rûkem dora, rûkem bû ne were? Neyse tu çêke tamam. Sê, سه شش نه 12 15 18 21 24 başa. Rûkem tu heft çêke. هفت 14 21 28 35 42 Çelû. 2 Du. 42 Heval Hasan tu deh çêke. ده بیست سه چل پنجاه ششت Pêncî, şêst. پنجی ششت Viyan tu 12 12. 12 22 36 48 6 72 Başa. 24 یا 22 مامۆستا 12 edit ki 24. Te çi got? یا 24 Te çevt got. گو 22 Seri ve dubare bike. 12 12 24 36 48 6 72 Başa. Perixan. 5 5 5 10 15 20 25 30 35 40 هذا بر Başa. Cihên vala dagrin dilan û dilhat. Kît karibe bi dilan, kît karibe bi dilhat. Dilan. Tu dilan. Dilhat kiye? Tu jî dilhat. Tamam. ڕۆژ باش ناوێ من دیلانە ناوێ te چییە Navê min Dilhat e. tu ji ku dereyî dilat Ez jî Tetvanê me. Lê tu? ez ji Wanê me Dilan tu çend salî yî? ez 18 salî me Başa. Li vê derê nivîsek heye. Dibêje li gorî agahiyên li jêr hevokan saz bikin. Li vê derê hûn ê wan hevoka li gorî xwe çê bikin. Yani hûn ji ku derê ne, hûn çend salî ne, navê we çi ye? Her yek ji bo xwe çê dike dinivîsîne. Ji kerema xwe re binivîsînin. Te nivîsan. We temam kir hevalin. Tamam. Kê temam kiriye? İbrahim tu bixwîne. eri navê min İbrahim e ez li Erdihanê me ez 34 salî me Başa hevalek edin. Viyan. navê min Viyan e ez ji Mêrdînê me ez 20 salî me Heval Hasan. ناوی من حسنه از جی گرگم me ez jî 44 salım me 44. Başa. Heval Aziz. Navê min Ezîz e. Ez jî Qoserê me. Temenê min 35 e. Heval Evin. Navê min Evîn e. Ez ji Qonyayê me. Temenê min 22 ye. Baş. Em bi vî awayî digêjin dawiya dersa xwe heta dersek edin bimînin di nava xêr û xweşiyê de.